Ha zîrekî, zîrekî û şarezayê û heko dibêjin dilsoziya kadrî. Li jêr çavdêriya Berêz Mihemed Emîn Şêrwanî, endamê Serkirdayetiya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û berpirsê Malbendê Çarê Dihok, beşê Ronakbîrî û Hişyarî rabûn bi encamdana çalakiyeka ronakbîrî ji bo jimareyek ji kadir û endamên Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li hola Malbendê. Mamosteyên beşdarbû jî behs li giringiya vê çalakiyê dikin û dibêjin, ev cure çalakiye zor giring in, bi taybet ji bo wan kadir û endamên nû yên Yekêtiyê. Divê em hemî pêk ve li ser astekê bîn ku em bişên kadirêd xwe, komelgeha xwe, endam û dost û layengirêd xwe xolêd bîr û hişyarî û geşepêdanê û ronakbîriyê bo vekeyn. Di em bişên Kadirê xwe bi hêz bêxîn, bibite xudanê zimanekê paraw û hêzeka ya totme û mêşkekê serdem. Ku bişêt kadir, giringiya wî ew e kadir bişêt peyama serkirdayetiya xwe, peyama desthilata xwe, peyama hizba xwe, peyama serokê xwe şorket wekî xwe û pitir dewlemend ket û bigehînite hemî çînên civakî. Ev xule ku beşê ronakbîrî pê re bûye, xuleka tiştên bêjim ya serpê ye, dê me xulê berfirehtir hebin. Ev xule ji çar semînara pêk hat. Yek ji wan semînara min pêşkêş kir ku li ser kadirî ye, kadirê hizbî, xesletê wî, erkê wî. Mebest jî ew e ku em kadirê xwe berdewam wekî xurakekê erke ser her hizbekê, ser her saziyekê kadirê xwe amade biket berdewam û bikete xwedan şiyan, şiyanê di baştir de karê xwe baştir pê vebet. Sala 91ê wextê bûye serhildan û ew kadir hatî dest bi kar bûyî di hemî biwara de yê hazir bû, yê perwerdekirî bû. Her ji layê xwe ve Emîn Şexkî, berpirsê beşê Ronakbîrî û Hişyarî li Malbendê Çarê Dihok, behs li birêveçûna vê xolê diket û dibêjît ku ev e yekem xol e piştî destbikarbûna beşê me û dê me berdewam xolên cûra û cûr hebin. Û tê de mamosteyên şaraza bi wê barê hişyarkirina kadirî ji layê fikrî û siyasî ve beşdar kirîne û dê berdewam bîn înşallah li ser van vekirina van cure çalakiyan. Dibêjin me yê heyn çendîn çalakî wek beşê ronakbîrî, me yê heyn werzî û me yê heyn yê takî bila bîtin bo bo hemî barên ku girêdayî hişyarkirina kadirî ji layê fikrî fikrî û siyasî ve. Gotê te çi bername heye tu vegerî vecareka dî Başûrê Kurdistanê? Dê te zanîn ku beşê ronakbîrî û şiyarî ser malbendê çarê Dihok ve ye û ev e yekemîn xule ji bo jimarek ji kadir û endamên yeketî li sinorê parêzgeha Dihokê hatiye rêxistin. Ev xule jî bo mayê du rojan ya berdewam bû, tê de çendîn babet hatine gengeşekirin û li dimahiyê jî mamostayên vê xulê ji layê berpirsê malbendê çarê Dihok hatine xelatkirin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Dihok.